Rêz silav Xuda bê xweştivî. Ev em hîn wane yeka dî şone dipula 12 zanistî geşnek ev rûke panehê Xwedê dê berdewamiyê deyne ser hejmarkirina armancan. Li vêrê em bîne rêka heftê bi rêka şîtalê. Heger em bên nimûnekê wergirîn, şîtalkirin bi rêka biçiktirîn çend carey habeş. Armanc me hebîtin x nêzîkê sifirê bîtin bû, êk li ser x komkirinê çarê jê birinê êk li ser çar hemî dabeşî x'ê. Vêrê em bîne nimûne xwe. Me got eger armanca me x nêzîkî sifirê bîtin bû çi? Me got bû jêre x e li serî êk li ser x komkirinî çar e û jêbirinî êk li ser çar e li vêrê. Em dîn dî çavê şîkarkên. Vêrê ekem bîne rasta xwe sifirê bikêne di vêrê de ev e jêrê vê xirekê bo sifir. Sifirê bikêne di vêrê de dibîte êk ser çar jê biçin êk ser çar ew jî dê bîte sifir. Kewate li vêrê me ya hê sifir ser sifirê. Barê nediyar. Di ên biçîktirîn çend carê habeş li vêrê îne der bijîn armanca me x nêzîkî sifirê bîtin li vêrê jêrê vê eva henê x e eva he biçîktirîn çend carê habeş vana em çawa tîne derê em vê lêkdanî vê dikîn vê jêra hedûka lêkdan ke dîbîte çi dîbîte çar û x komkirinî çar. Ev e me jêre lêkdan kirin. Paşînkî lêkdana tîreyî çarê lêkdanî êkê bike dibîte çar û evî jêre x komkirinî çar lêkdanî salib êkê bike dibîte salib x komkirinî çendî çarê. Ev henê bi vî rêkê bo me çêbû. Piştî hingî em dîn jêrê vê çend e êkê em çîn meqlûbê vê wergirîn berovajîkên dibîte çi armanca min X nêzîkî sifirê bîtin. Di çi lêtin eva henê salibê daxilî nav kewanê bikeyn. Kewana xwe bigirîn. Dê bîte çar jêbirinî x we mûceb çare dê bîte jêbirinî çarê. Eva henê jî li jêrey wekî xwe dê te xwarê çar kewane x komkirinî çarê û paşînkî dê lêkdanî ber û vajiyê vêkeyn êk li ser eksê. Dîv da deyin ev muceb çare digel vê salib çare dê bîte çend dê bîte sıfır. Çima dê înîne xar dê bijin armanca min x nêzîkî sıfırê bîtin. Li vêrê çar x komkirinî çarê û li serî jî çi mal wêrê bes salib x mal wêrê û eva henê jî lêkdanê êk li ser x'ê. Em bên vê x'a henê jî digel x'a jêrî kurt keyn. Dê çi bi me derkevîtin? Dê bîte armanca min x nêzîkî sifirê bîtin salib êk li ser çar x komkirinî çar. Tenê ev e mal wêrê. Eger me sifir kire cihê vê de dê bîta sifir. Kewate çarê lêkdanî dê bîte we yeksan e. Salib êk li ser çar lêkdanî sifir komkirinî çar. We encamê dîma yekê dê çi derkevît? Çarê lêkdanî çarê bike dê bîte salib êk li ser çendê? Li ser 16. Em bîne nimûneyek dî. Nimûna dî dibêjte me armanc x nêzîkî sifirê bîtin êk li ser x komkirinê yekê jêbirinê yek hemî dabeşî x'ê. Li vêrê me got armanca me dîsanê x nêzîkî sifirê bîtin jêre x e eva henê êk li ser x komkirinê yek We jêbirin yek. Armanca vê em bîn nederê. Heger em bîn sifirê bikeyne divêrê de dimî derwêrê yek ser yekê kewate yek. Jêbirin yek ev eserî bû çend? Bû sifir. Jêrey jî pa sifirê bikeyne divêrê de her sifir e. Kewate dibêjine vê barê nediyar. Îden madem barê nediyar e dê ên Pirêka biçûktirîn çend carê habeş înîne derê. Li vêrî jêrê vê çend e êk e û deyîn evê lêkdanî vê kendî bîte armanca min x nêzîkî sifirê bîtin jêre her x e ev wahnê êk li ser x komkirinî yek e biçûktirîn çend carê habeş. Em dê yekî lêkdaniya jêrekên her duwekî xwe mîn te li wêr dî bitine li wêr x komkirinî yek. Lêkdanî yek her ew bi xwe. Dîv da lêkdana tîrey evê lêkdaniya serî dî bite yek û eve lêkdanî eva henê jî dî bite salib x komkirinî yek. Dîv da me got em diîn. Meqlûbê vê wergirin dê berovajîkên dê bite armanca me x nêzîkî sifirê bîtin. Eva heme got dê bîte êk li ser çendê? Li ser x'ê. Eva henê jî êk jêbirinî x e. Jêbirinî êk. Heker me salib daxil kir. Dîv da eva henê ya xarê x komkirinî êk dê te xar. Paşinkî dê em bêjin dîsanê armanca me x nêzîkî sifirê bîtin. Jêre x komkirinî êk e. Eva henê jî lêkdanî êk li ser x'ê ye. Ev mûceb êke diyel vê salib êkê dê çît dê min tel vêrê salib x. Eger em hatîn me f x e jî diyel vê x a jêre yê kurt kir dê çi min tel vêrê? Armanca me x nêzîkî sifirê bîtin. Salib êk li ser x komkirinî êkê. Paşî sifirê bikeyne cihê vê de dê bi tewe x zane bi salib êk li ser sifir komkirinî êk. Salib êk li ser êkê we encam çend derket? Bo vê salib êk derket. Em bîne nimûneyeka dî ser vê nimûneyekî piçeka cewazî ya tê de heye. Li vêre eger me hebît armanc x nêzîkî salib êk hebîtin bo êk li ser xê komkirinî êk li ser x komî du Hemî dabeşî X komkirinî êk e. Li vêrê em bên pisyara xwe binivîsîn. Armanca min me got X nêzîkî çendê dibîtin salib êkê. Li vêrê jêrê me got me X komkirinî êk ya hey û li serî jî me li vêrê êk li ser X a hey komkirinî êk li ser X komkirinî çendî? Duê. Heger em bên salipêkê bigihîne cêrey da mubaşir dê bîte sifir. Û serî jî salipêkê bike me divêrê da dî min telwêrê salipêk. Bike me divêrê da bîte êk li ser du jê biçinek dî bîte êk kewate ew jî dê bîte çi sifir ev e dî bîte barê nediyar. Madem barê nediyar e ez pêtivî Xwe ji barê nediyar xilas kem. Çawa dêyn eva henê lêkdan keyn û jêk vekeyn armanca min x nêzîkê sifirê bîtin e pirêka biçiktirîn çend carê habeş. Li vêrê em dê li destpêkê evê berova jî keyn dê bêjinê eva henê êk li ser x komkirinî êk em hemen qilûbê wê werkird. Eva henê jî lêkdanî vê bikedî bide çi? X, X komkirinî duê û her wisa vê lêkdanî vê bikedî bide X komkirinî du û eva henê jî X lêkdanî ek dî bide komkirinî X ekê. Paşî dabên kanê me çi heye di digelê kom keyn dibêjin armanca me X nêzîkê çendî dibîtin salib êkê dibîtin vêrê. Eva henê jî salib êkê dibîtin. Eva he me got x x komkirinî du û eva dîvda jî lêkdanî çendiye êk li ser x komkirinî êke. Paşî evê serî me ya hey x komkirinî x dîbite du x ve komkirinî çendê komkirinî duê. Paşînkî em bên li vêrê ya serî duwê habeş di navbera van de derbixîn. Dê çi bêjin? Dê bêjin armanca me x nêzîkî çendî dibît salib êkê bîtin. Eger me du habeşî na ji derve dî min telwêrê x komkirinî êk li ser x lêkdanî x komkirinî çendî duwê. Ev henê lêkdanî çendî êk li ser x komkirinî Êkê. Paşinkî eva henê dê digel eva jêrî kurd bîtin wekî yek lêk hatin û lêkdane kewate dê kurd bin. Dîw da çima dê nexarê armanca me x nêzîkî salib êkê bîtin il vêrê çima li silal bi tenê du ma û li jêrê jî x x komkirinî du ma li vêrê. Dîv da em bên salib pêkê bikêne cihê eksa da û dê bo me encam derkevît. Li vêrê kir em bê du salib pêkê bikêne dûrê dibde salib pêk lêkdanî salib pêk komkirinî çendê duê. Heker em bên eva hanê me got salib pêke nav kewanekê da encamê vê dê çend derkevît du ya jêre jî Du jê biçin êk dî min delwêrê mûceb êk lêkdanî vî salib êka henê dê bîte salib êk. و encamê hemiyê dî bite çend? Du li ser salib êkê kewate yeksan e salib du. Li vê qutabê xweştivî em bêne armanca nexşeyên rêsa piledar. Rêsa piledar em dêyîn bo hemî nexşeyê rêsa piledar me layê rastê û layê çepê heye. Em bên vêrê nimûneyekê wergirîn. Bo nimûne eger me hebî f of x yeksan bîtin x jê biçin du hemî tuwan du. Ev e demê x biçiktir bîtin ji duwê du jê biçin x jî demê x meztir bîtin ji duwê. Li vêrê armancê bo me bîne der demê x nêzîkê duwê bîtin ji layê rastê û ji layê çepê be. Em bêne vê nimûnê. Eger me hebîtin F of x a min yê gotî heger f of x yeksan bîtin bi çi? Carekê x jê birinî du hemî tuwan du demê x biçîktir û yeksan bîtin ji duê. Û her wisa yê gotiye min du jê birinî x demê x master bîtin ji duê. Pisyarê çişme divêtin yê gotî bo min armanca x nêzîkî duê bîtin bo f of x'ê yeksan e bi çend evê bo min ib hejmêr. El vêrê em bên me gotî armancê rêsa piledar em dîn daîmen ji layê rastê û layê çep wergirîn. Eva berê wê li serî daîmen eva henê em bên bêjîn Ewa hinê layê rastê ye hemî gava. Beref layê rastê ye. Û ewa berê wê li xarê, ewa hinê beref layê çepê ye. Û em hêma nîşanê to dayîn mûceb yanî layê rastê û salib jî em danîn bo hêmayê rexê çepê. Her wisa eger ev e meztir û yeksan bît jî yan ev e bes biçîktir bît her dê lawekî xwe mînin şert hêmaya meztir e yan biçîktir e. Vîren bîn madem li vêrê çi merj nedane me negot em armanc ji layê rastê û layê çepê ke te divêt em bo armanc ji layê rastê û layê çepê ve pejmêrîn. Li vêrê em deyên armanca xwe nederê. Armanca min x nêzîkê çendî dibîtin? Duwê. Dê ji layê rastê ve în me derê bo f of x'ê. Eva hedî bîte armanca min x nêzîkî duwê bî ji layê rastê ve. Me got layê rastê kîşke layê rastê eva hene du jê birinî x e dibite du jê birinî x kewate duwê bikeyne diverî de dê bîte we yeksane bi çendî du jê birinî du we encamê vê dê çend derkevît dê bîte Sifir. Her wisa em bên armancê ji layê çepê ve wergirîn, bêjin armanca min x nêzîkî duê bî ji layê çepê ve bo f of x a me dê bi tewê eksane bi armanc x nêzîkî duê bî ji layê çepê ve. Kanê ye layê çepê? Eva berê wê li xwarê kewate eva henê x jê birinî du e. Eva henê hemî tuwan du e. Dîsanê em bên duê bikeyne cihê x'ê de Dê bi te we yeksane du jê birinî du hemî tuwan du encamê vê du jê biçin du her dê mîn telwîrê çend sifir tuwan du her sifire êden dê li dîmahêkê encam çi bêjîn dê bêjîn armanca min demê x nêzîkî duwê bîtin bo f of x'ê encamê hemiyê çend derket bo sifir. Nimûneyeka dî li ser vî babetê heger me hebîtin f of x yeksan e bi x sê komkirinê yek demê x biçîktir bî şêkê û her wisa me hebîtin yek li ser du x komkirinê yek demê x meztir û yeksan bî şêkê. Armanc jî bo me bi hejmêre ji layê rastê û layê çepê ve an ku demê f of x nêzîkê armanc demê x nêzîkê yekê dibîtin. Vîr em bên nimûne xwe binivîsîn. Eger me hebît f of x yek yeksan bîtin X tuansê komkirinî êk demê x master bît iş êkê her wisa êk li ser du x komkirinî êk demê x biçîktir û yeksan bîtin. İş êkê evê çişmet bîtin yê gotî bo min armancê pejmêre Demê x nêzîkî êkê dibîtin bo f of x'ê. Madem li vêrê negotiye layê rastê yan layê çepê kewate armanca giştî me divêt bo layê rastê û layê çepê. Li vêrê em bên armanc ji layê rastê dîsanê diyar keyne ve eva henê layê rastê ye eva berê wê serî û eva henê jî layê çepê ye ewa berê wê il xarê. Evê tenê eger em bên bên bijîn armanc ji lê rastê vê wergirîn. Armanc x nêzîkî çendê dibît me got êkê dibîtin ji lê rastê ve bo nexşeya min yeksan e. Armanca me. X nêzîkî êkê bît ji layê rastê ve çi tişte layê rastê x wan sê kom yek e. Dîsanê bên êkê bikeyne vêrê de dîbite êk tuwan sê êke komkirinî êk û encam yeksan çend derket bo vê du derket. Her wisa eger em bên armanc ji layê çepê ve wergirîn bo f û x me dîbite we yeksan e armanca me x nêzîkî êkê bîtin ji layê çepê ve. Layê çepê me gotî êk li ser du x komkirinî êk e. Dîsa bên êkê bikeyne di vêrê de dê bo me çi derkevîtin? Dê bîte êk li ser du, li êk danî êk komkirinî êk, êk komkirinî êk dê bîte du, dabeşî du dê bîte encamê bê çend derket? Êk derket. Li vêrê armanc ji layê rastê Du derket û armanc ji layê çepê çend derket? Êk derket. Kewate em dê çi bijîn vêrê? Dê bijîn armanca layê rastê demê x nêzîkî duî êkê bîtin ji layê rastê ve ne yeksan e bi armanca min li vêrê em vê dubare binivîsîne ve. Me hebîtin. Huner hema fêle. Vêre em bêjîn dişiş nafîniye de. Vêre em bêjîn armanca me demê x nêzîkê êkê bîş li rast be bo nexşey Ne yeksan e bi armanca min demê x nêzîkê êkê dişilayê çe bibe bo nexşey. Kewate em ê çi dibêjin? Em ê dibêjin armanca min x nêzîkê êkê dibîtin bo f of x'ê yeksan e bi hebûn nîne. Madem armanca lê rastê ne yeksan e bi armanca lê rastê kewate armancê hebûn nîne. Kîşkê dubare ke. Li vêrê madem armanca layê rastê ne yeksan e bi armanca layê li vêrê madem ji ber ku li vêrê armanca layê rastê ne yeksan e bi armanca layê çepê kewate armancê hebûn nîne. Vir em bîne nimûneyeka dî ser vê babetê. Heger me hebîtin f of x yeksan bîtin pirrengê x jê bişene x'ê demê x biçiktir bi şekî û her wisa x komkirinî yek demê x meztir û yeksan bi şekî. Pisyarê ya ji me daxwaz kirî em tenê armancê demê x nêzîkê yekê bîtin ji layê rastê ve bû ib hejmêrîn. Vêrê me got pisyara me f of x a me yeksan e bi çi? Rengê êk jê birinî eksê ev e demê eks biçîktir bîtin ji êkê. Her wisa eks komkirinî êk demê eks meztir û yeksan bî ji êkê. Çi ji me daxwaz kiriye yê gotî bo min armancê bîne derê demê eks nêzîkî êkê dibîtin bi tenê ji layê rastê ve bo nexşê. Kewate eva henê bi tenê ya ji me daxwaz kiriye gotî ev e çend e. Em ji dêyên bêjin sehkeynê. Armanc X nêzîkî êkê bî çi layê rastê be. Kanê layê rastê û kanê layê çepê. Eva berê wê li xarê layê çepê ev eşme nevîtin. Kewate ewa berê wê li silal eva henê layê rastê ew şme dibîtin. Anku f of x a me li vêrê çend e? X komkirinî êk e. Eva layê rastê. Tenê dê yekê keyne di vêrê de dê bîte we yeksan e bi êk komkirinî êk we encam çend derket? Du derket. Kewete armanca me ji layê rastê ve demê x nêzîkî êkê bîtin bo evê nexşa henê hemiyê encamê çend derkevît? Du derkevît. Li vîr em bîne pisyareka dî pisyar dibêjte me heker f of x yeksan bîtin êk demê x ne yeksan bî du her wisa sifir demê x yeksan bî duê du pisyar li ser dayne me ya yekê gotî armanc demê x nêzîkî duê dibîtin bo f of x'ê her wisa pisyara dî dayê gotiye me F of duê bo me bîne derê. Vêrê pisyara xwe binivîsîn. Bêjîn F of x a me yeksan e bi çi? Carekî ya daye me êk demê x ne yeksan bî bi çendî? Bi duê. Her wisa yê daye me sifir demê x yeksan bîtin bi duê. Pisyarê me çi ne? Ya êkê gotî Pisyara êkê li ser vê yê gotî armanca me x nêzîkê duê bîtin bo f of x'ê yeksan e bi çend? Her wisa pisyara duê yê gotiye me bo min f of duê. Bi hejmêre f of du dibîte çend? Li vêrê armanca me demê x nêzîkî duwê dibîtin. Ev henê ev hêmayê de me ne yeksan e bi duwê. Çi mana ne yeksan e bi duwê? Yan ev henê mastira yan anku mastira û biçîktir e. Kewete ev de me ne yeksan e anku armanc ji laya rastê û laya çepê ve hedûka ye. Dê encamê wê bîte çend? Dê bîte yek. Anku li vir em şên bêjîn ne yeksan e, anku layê rastê jî û layê çepê jî bi xwe ve digirîtin. Eva henê dibîte ev her du ke. Layê rastê carekê mastir e, carekê biçiktir e. Demê em bêjîn ne yeksan e, kewete em ê dibêjin yan mastir e yan em ê dibêjin biçiktir e. Kewete ev e jî ne yeksan e, yan biçiktir e jî yan mastir e, kewete armanc layê rastê û layê çepê be. Her wisa eva dî eva yeksan digel ew bo me f of x'ê diyar diketin. Eva henê x yeksan e bi du. Kewate f of du çend dê derkevîte? Dê bîte çend? Dê bîte sıfır. Li vê xuta bê xweştivî dîma yek nimûne ji babetê armanca nexşên rêsa piledar. Ev nexşa henê ya da me. Eger f of x yeksan bîtin sale pêk demê x biçiktir bîtin sıfırê û sıfır demê x yeksan bî sıfırê û her wisa Êke demê X mesir bî sifirê. Li vêrê pisyarê gotê me wênê rûnkirina vî nexşeyê bikêşe. Li destpêkê dîn wênê rûnkirina vî nexşeyê. Hindî X biçîktir ji sifirê bihayê Y salib pêke û hindî X sifir jî Y jî sifir e. Her wisa hindî X mesir bîtin ji sifirê bihayê Y mûceb êke. Li vêrê pisyara dîv de yê çi gotiye me? Yê gotî bo min armancê demê x nêzîkî sifirê bişilayê rastê ve û demê x nêzîkî sifirê bişilayê çepê ve her wisa armanca nexşê hemiyê bo min bîne derê. Li vêrê em bên şîkar keyn. Li vêrê bîjin armanca min x nêzîkî sifirê dibîtin Ji layê rastê ve bo S of X'ê yeksan e dibîte armanca min X nêzîkî sifirê bî ji layê rastê ve bo S of X'ê çend e ji layê rastê ve eva henê me gotî layê rastê ye dê çend dê bo êkê armanca negorê jî negor bi xwe ye dê her encam êk derkevît. Her wisa pisyara dîvdayê çi gotiye me? Yê gotî armanca min demê x nêzîkî sifrê dibîtin ji layê çepê ve bo S of x'ê. Ve yeksane bi armanca min x nêzîkî sifrê bî ji layê çepê ve çi tişte salib êke îden encamê vê jî dê çend derkevît? Dê salib êk derkevît. Pisyara dîmayekê li vêrê çi gotiye min? Yê gotî bo min armanca nexşeyê hemiyê bîne derê. Armanca min x nêzîkê sifrê bîtin bo s of x. Li vêrê negotiye min ji laya rastê ve û laya çepê ve. Ya bê merce kewate me berê nûkê hel kir armanca laya rastê êk bû ya laya çepê salib êk e. Kewate armanca laya rastê û laya çepê ne hindî êk in. Îden li vêr armanc x nêzîkî sifrê bîtin bo S of X'ê hebûn nîne. Em hatine dûmahîka wana evrokê heta wana yeka dî Xwedê digel hewe bît.